So my visit here today. Armanc ji serdana me ji bo herêmên Rêveberiya Xweser ew e ku em rewşa herêm tê re derbas dibe nas bikin. Di heman demê de sazî çawa kar dikin, sîstema jiyana hevbeş a pêkhateyan e. Em dixwazin projeya ku Rêveberiya Xweser li herêmê dimeşîne em ji xwe re mînak bigirin. Ez bang li hemû welatan dikim ku serdana herêmên Rêveberiya Xweser bikin û ji nêz ve rewşa herêmê nas bikin. Bi rastî her ku ez tême herêmê ez li hember têkoşîna pêkhateyan matmayî dimînim. Li vê herêmê tevî êrîşên rojane û astengiyan lê pêkhate li ber xwe didin û ji bo jiyaneke azad û bi rûmet têkoşîn dikin. Ev şêwaza jiyanê ya li herêmên Rêveberiya Xweser pir bala min dikişîne. Ji ber li gelek herêmên din tevî astengiyên heyî lê xelk wekî xelkên Rojava li ber xwe nade û xwe ava nake. Li vir vîna gel a sereke û di hemû qadan de û astan de cihê xwe di biryarê de digire.